Dem baş şopdarê me yên hêja. Vê xeleka xwe de em ê li ser sîstema edaletê bisekirin. Madeya 114. Sîstema edaletê çi ye? Sîstema edaletê ew sîstema edaleta civakî ye. Xwe dispêre prensîbên exlaqî û siyasî yên civakî. Avakirina civakeke demokratîk, ekolojîk û azadiya jinê dike armanc. Jiyana civakî weke bingeh xwe dibîne. Mafên ferd di nava jiyana civakî de li gorî prensîbên hevpeymana civakî diparêze. Her wekî xwe dispêre prensîbên navnetewî yên edaletê û mafên mirovan. Pirsgirêkên girêdayî edaletê biriya saziyên xwe yên taybet çareser dike. Biriya beşdariya gel û birêxistinkirina yekkîniyên xwecihî ku bi rengekî demokratîk hatine avakirin edalet pêk tê. Madeya 115. Prensîbên edaletê. Ya yekem. Sîstema edaleta civakî li gorî rêxistinkirina civakî tê sazkirin. Dozên civakê li komîn, gund, tax û bajarok û bajar, kanton û herêmê li gorî prensîbên exlaqî û edaleta civakê tên çareserkirin. Li hevanîn û li hevhatina bingehên çareserkirina pirsgirêkan e. Ya duyem. Kirinên ku ziraran li ferd, jiyana civakî û ekolojîk dikin, sûc in. Ger ku sûc pêk hat, mafên zerardîtiyan ê xweparastinê heye. Rê dide civakê mijarê xwe binirxîne û rexne bike. Her wekî pêşinyarên xwe bike û peşdarî awayê sazkirina biryarê bibe. Ev yek bi qanûnekê tê birêxistinkirin. Ya sêyem, armanc ji cezayan ew e. Gunehkaran li tiştên kirî serwext bike da ku bi rengekî saxlem peşdarî nava jiyana civakî bibin. Ya çaran, mafê gel, kom û beşên civakî heye ku biriya komîteyên hevanîna dozên girêdayî xwe çareser bikin. Bi şertên ku ne li dijî hevpeymana civakî be. Ya pêncan, pirsgirêkên girêdayî berjewendiyên giştî û ewlekariya giştî ya tevahî gel û koman li saziyên edaletê yên nûnertiyan civakê dikin, tên çareserkirin. Ya şeşan, sîstema edaletê xwe dispêre nûnertiya wekhev û adilane û her du zayendan. Ya heftan, Meclisa Edaletê ya Jinê ya taybet heye biryarên girêdayî wê dide. Madeya 116. Awayê birêxistinkirin û xebitandina dezgehên sîstema edaletê. Ew ji komîteyên hevanînên saziyên jinê, Dîwanê Edaletê, Meclisa Edaletê û Meclisa Jinê a Edaleta Civakê pêk tê. Ev sazî ji bo pêkanîn û xurtkirina edaleta civakî dixebitin. Endamên wê ji aliyê Meclisa Edaletê ve tên pêşniyarkirin. Ji alî meclisên gund, bajarok, bajar û kantonan ve tê erêkirin. Ya yekem, komîteyên hevanînê. Bingehê sîstema edaletê û aştiyê civakî ne. Ji bo çareserkirina nakokiyan û bi dawîkirina şer û pevçûnê. Pêkanîna aştî û li hevhatina civakê dixebitin. Li gor pêdiviyê xwe li her derê û li ser hemû astan biriya hilbijartineke yekser an bi rengekî li hevhatinê ye. Ji komînan de bigire heta kantonan xwe birêxistin dikin. Divê endamê wan yê xwebexş ji hêla civakê ve werin qebûlkirin. Ya duyem, dîwanên edaletê. Ew dezgehên edaletê ne. Dozgeriyên giştî, desteya edaletê û desteya temîziyê û desteya cîbicîkar in. Bi armanca bi dawîkirina zulmê li dijî civak û ferdan û pêkanîna edaletkê xwe li kanton û her deverê pêwist birêxistin dikin. Endamê wê bi pêşinyara Meclisa Edaletê li kantonan tê hilbijartin. Meclisa gel kantonê wan erê dike. Dîwanên edaletê li gor pêwistiya li bajaran tê birêxistinkirin. Ya sêyem, Meclisa Edaletê li kantonê. Saziyên edalet li kantonê birêxistin dike û serpiştiya wan dike. Hevserok û endamê Meclisa Edaletê li kantonê ji hêla saziyên edaletê yê li kantonê tên hilbijartin. Meclisa Gelan a li kantonê hevserokatiyê erê dike. Nûnertiya adilane, demokratîk a gelan, kom û beşên civakî dabîn dike. Ev yek bi qanûnekê tê birêxistinkirin. Ya çaran, Meclisa Edaleta Civakî ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Di ber serpiştî û çavdêriyê li pêkanîna sîstema edaletê berpirsyar in. Rapor û projeqanûnên xwe pêşkêşî Meclisa Gelan ya Demokratîk dike. Koordîneyên dualî di navbera Meclisên Edaletê li kantonê pêk tê. Endamên wê ji nûnerên ku Meclisa Edaletê ya kantona ew hilbijartine pêk tê. Madeya 117. Meclisa Edaleta Civakê ya Jinê. Ji nûnerên saziyên jinê, nûnerên Komîteya li Hevanîn û Dîwanê Edaletê û endamên jinê ê di Meclisa Edaletê de pêk tê. Ew di ber birêxistinkirin û serpiştiya Meclisên Edaletê yên jinê de berpirsyar e. di xurtkirina edaleta civakî de û rola pêşengtiyê radibe. Ya yekem, Mala Jinê, saziyeke civakî ye ji bo belavkirina têgihiştin, edaleta civakî û çareserkirina pirsgirêkên girêdayî jinê û malbatê di hemû waran de li ser bingeha lihevhatinê kar dike. Bi koordîneyê saziyên jinê yê peywendîdar li dijî hemû kirinên dermirovî yên li beramberî jinê têdikoşe. Ya duyem, Meclisa Edaleta Civakî ya Jinê li bajar û kantonê. Li bajar û li kantonan serpiştiya karê jinan ê li dezgehên edaleta civakî dike. Dozên girêdayê jinê dişopîne. Jinê di nava dezgehên edaletê de birêxistin dike. Ji bo misogerkirina mafên jinê dixebite. Ew ji nûnerên saziya jinê yên girêdayê edaletê bi riya hilbijartina demokratîk tê sazkirin. Ew di nava Meclisa Jinê ya Kantonê de nûnertiya xwe dike. Ya sêyem, Meclisa Edaleta Civakî ya Jinê li Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ew ji nûnerê Meclisa Jinê ya Kantonê, endamê jin ê di Meclisa Edaleta Civakî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê de pêk tê. Ew li hêlekê koordîneyê ku di navbera Meclisên Edaletê yên Jinê de û li hêlek din di navbera Meclisên Edaletê Civakê yên Jinê û Meclisên Edaletê yên Giştî de dike. Her wekî bi koordîneya li gel rêxistinên jinê kar dike. Di nava Meclisên Edaletê yên Bakur Rojhilatê Sûriyê, Koordînasyon û Meclisa Jinê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê nûnertiya xwe dike. Em gihaştin dawiya xeleka xwe, ji bîr nekin me bişopînin, bimînin di nava xêr û xweşiyê de.